Îro roja Aşûrayê roja Kerbelayê ye. Îro roja qetilkirina tornê pêxember roja huznê ye. Îro roja dorpêçkirina Hezretî Huseyn û yaranê wî ye. Îro feryada Zeynebî erd û ezmanan hejandiye. Di dehê Muherremê roja Aşûrayê de em carek din bûyera Kerbelayê bi bîr tînin. Di dehê Muherremê de di serî de Hezretî Huseyn û Kerbela dikeve bîra meriv. Ew rojên dilêş û dilşewat dikeve bîra meriv. Bûyera Kerbelayê cerg û dilê Mislimanan diperitîne, disojîne. Ji teref Yezîd bîn Muaviye ve di dehê cotmeha sala 680 de Hezretî Huseynê tornê pêxemberê me û 72 yaranî wî tên şehîdkirin. Ev hadiseya Kerbelayê di dehê Muherremê de diqewime. Bi ser re bi sedan sal derbas bû. Lê ew tiştên ku di wê rojê de jiya nehat jibîrkirin û wê neyê jibîrkirin. Müslüman bi destpêka meha Muherremê re dikevin ser sala hicrî û kêfxweşiyê dijî. Lê belê di aliyê din de jî bi huzn û şîn dibin. Yanî hem sersal heye û hem jî di meha Muherremê de roja Kerbelayê heye. Hicreta pêxemberê me ji Mekkeyê ber bi Medîneyê ve ji bo însaniyetê bû destpêka jiyaneka nû. Di heman demê de şehadeta Hezretî Huseynê tornê pêxember di meha Muherremê de meriv xemgîn û dilhezîn dike. Bûyera Kerbelayê ya ku di sala 1339 de qewimî di vê çarçoveyê de derdikeve pêş. Aşûra nîşaneya serhildana li dijî zilmê, yekîtî û biratî, belavkirin û lihevkirinê ye. Belê, ummeta Îslamê ji mezheb, meşreb, irq, reng û civakên ku ji hevdû cuda nin pêk tê. Ev dewlemendiyên ummeta Îslamê ye. Ev dewlemendiyên hanê di çanda me de yekîtî, biratî, exlaq, kêfxweşî û keder û xeman parve dike. Em wek malbata Rehber TV'yê bi minasebeta Roja Aşûrayê ji ummeta Îslamê re yekîtî û wehdetê daxwaz dikin. Kerbela tije.